Xebatkar û siyasetmedar Ebdulezîz Mecdel, girtiyê siyasî di serdemê serokê berê yê Iraqê Saddam Husên de behsa jiyana xwe ya siyasî û girtina xwe dike. Ebdulezîzê Mecdelê Hecî Ûso girkê de qoriya ez gabarî me. Kurd im, Berzanî me, quh. Xwîna Berzanî di laşê min de ye. Em hizbî bûn ji sala 61ê de. Xebatkar Ebdulezîz Mecdel, endamê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û ji bo yekbûna partî di salên heftiyan de digel hejmarek hevalên xwe xwestin derbasî Herêma Kurdistanê bibin û tevlî Kongrê Partî Demokrata Kurdistan Sûriya bibin lê ji aliyê hikûmeta Bexdadê ve rastî kemînekê hatin û tev de hatin girtin. Em hatin cem Seîdê Newafê Seîdê Bêgî li Quldûmane. Em şevekê li cem razan, şeva din em anîn hidûd. Wextê em anîn hidûd saet di duê şevê bû. Sê dewriya em tewqandin. Sê dewriyê Iraqî li Tawusê, mexfera Tawusê ser hidûdê beramberî Quldûmane. Li wir em girtin. Em girtin em birin Bexdad. Ji Rebîa em birin Rebîa, ji Rebîa em birin Bexdad. Ji Bexdad şixulê nîv saetê ne tewilî em birin efwen li Mûsilê ne Bexdad. Şixulê nîv saetê em birin Bexdad. Aman li Bexdad em xistin hepsê. Em heft kes bûn. Navê wan bêjim, Derwêş Mele Silêman, Sadiq Mihemed Elî Necar, Ebdulezîz Mecdel Esed, Mehmûd Doktor Mehmûd Nûrî Birîmo, birê Nûrî Birîmo, Doktor Mehmûd Hemîd Birîmo, Cemaleddîn Seydo. Em heft heb bûn werhasil navê hinka ji bîra me ro dere. Wext çûye gelek 47 sal çêbûye yanî ne hindik e. Ne xwarin didan me û ne me însan didît û mix nema bi me bi. Me nema zanîbû em li ku ne. Û ezab, ezab kul sa her saetkê ha. Her saetekê ezab û lêxistin û birçîbûn û tîbûn. Û zêdetirî çar heyvan di zîndana Bexdadê de man û piştre dema danûstandinê Tevgera Rizgarîxwaza Kurdistanê digel Bexdadê û pevguhertina dîlan, êdî Ebdulezîzê Mecdel û hevalên wî ji bo Herêma Kurdistanê hatin radestkirin û bi rêya Rêxistina Partiya Demokrata Kurdistanê Ofîsa Mûsilê radestî Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê hatin kirin. Kurdistanê li vê derê dawa me kir li Bexda. Dawa li Bexdayê kir got divê hûn girtiyê Sûrî bidin me. Nezan bî kul sihûle mufawazat çêbûn di riya Licnet Selam el Alemî re. Licnet wê çaxê birayê Ismet ê Licnet Selam bû nema zanim wallah navî ji bîra min çûye. Ezîz Ezîz navî Ezîz bû. Ha. Di hepsê de me dibîste baya ha ji me re digotin wayê Licnet Selam di umûrê we dixebite wê tebadil esra bikin. Bebedilên esra bibedilîn. Eman yê heştê şibatê saet dehê şevê em azad kirin. Bi mûcebê îtîfaqa Serok Berzanî Nemir û îtîfaqa Bexdad. Ebdulezîzê Mecdel xelkê gundê Girkê de Qûrya ya ser bi bajarê Amûdê ve û niha jî di temenê xwe yê 73 saliyê de ya di rewşeke aboriya zehmet re derbas dibe. Mecdel qesta Herêma Kurdistanê kiriya û daxwaza mafê xwe yê siyasî û zîndanî dike.